Êdî Îshaq bû bavê du kurên cêwî Esaw û Aqûb. Xwedê navê Aqûb guhert kir Îsraêl. Xwedê ew bijart da ku bi dondana wî soza xwe bîne sêrî. 12 kurên Aqûb hebûn, yek ji wan Ûsiv bi destê birayên xwe bi koletî hat firotin. Lê piştî demekê ew bi alîkariya Xwedê li Misrê bû wezîrê Firewn. Di dilê Ûsiv de tirsa Xwedê hebû. Ew li birayên xwe bihûrt û wî ew hemû anîn Misrê da ku ji xelayê xilas bibin. Bi wî awayî mala Aqûb yanî gelê Îsraêl hat Misrê. Tam wek ku Xwedê ji Birahîm re gotibû, ew hatin wî cihê ku wê lê bibûna bindest. Mala Aqûb tev li Misrê zêde bû. Hingê Firewnekî nû yê ku nizanibû Ûsif kî ye, rabû ev yek dît û ji Misriyan re got, Gelê Îsraêl ji me zêdetir e. Divê em şehreza bin, nebe ku ji nişkê ve şerek çêbe, ew bi dijminên me re bibin yek û bi me re şêr bikin. Misriyan zarokên Îsraêl kirin kole û xebateke gelek giran danîn ser milê wan. Lê çiqas jiyana wan giran dikirin ew hê bêtir zêde dibûn. Hingê Firewn gazî pîrikên gelê Îsraêl kir û ji wan re got, Çaxê jinên wan keçan bînin, bihêlin, lê çaxê kuran bînin, wan bikujin. Îcar jineke Îsraîlî kurek anî û ew veşart. Lê çaxê ku nekarî wî veşêre qîr li sepetekê xist, ew danî tê de û di nav qamîşan de veşart. Hingê keça Firewn çû ber çêm ku xwe bişû. Wê dît ku sepetek li wir e. Vekir dît ku zarokek tê de digirî. Dilê keça Firewn pê şewitî û got, Ev yek ji zarokên Îsraîliyan e. Wê ew zarok hilda ji xwe re kir kur û navê wî Mûsa danî, yanî ji avê derxistî. Bi vî awayî Mûsa bû mîrasxwerê padîşahiya Misrê. Çaxê Mûsa mezin bû çû nav Îsraêliyan û hal û cefayê wan dît. Wî dît ku çawa yekî Misrî li yekî Îsraîlî dixe. Mûsa guman kir ku kesek li dûr wî tune. Wî yê Misrî kuşt û di nav qûmê de veşart. Lê gava ev yek gihîşt guhê Firewn, wî emir kir ku Mûsa bê kuştin. Mûsa ravî û çû welatê Midyanê û li wir ma.